Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ji bilî hêzên Kurdî hêzeke din jî heye ku şerê çekdarên rêxistina DAIŞ'ê dike. Ew jî şervanên Lîwa Fecr el-Hurriye yên bi ser ketîbeyên Şems el-Şîmal yên Artêşa Azad a Sûriyê ye ku mil bi milê hêzên Kurdî bergiriyê li ber bajarê Kobanê de dike. Ana Îbrahîm Hesen min. Navê min Îbrahîm Hesen e. Ji bajarê Minbicê me bi ser ketîbeya Şems Şemal ve me. Em niha li aliyê rojhilat yê bajarê Kobanê ne. Em di cihê xwe de ne û di van rojên dawiyê de me gelek pêşketin bi dest xwe ve anîne û hîn şer û pevçûn berdewam in û pêşkeftinên me jî berdewam in û roj bi roj em ê wan çekdaran ji erdê xwe derxînin. Beriya derbasbûna hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ji bajarê Kobanê re, Eqîdeyê Artêşa Azad a Sûriyê Ebdilcebar li Egîdî derbasî Kobanê bû û piştre hêzeke di navbera 1000 heta 1300 kesî derbasî Kobanê kir û niha jî ew li aliyê başûr û rojhilatê bajêr şerê DAIŞ dikin. نحن المرابطين الآن في. Em li bereya rojhilatê Kobanê ne yan beramber bazara Halin. Me dest daniye ser hinek xalên ku beriya niha di destê DAIŞ'ê de bûn, tevî ku rewşa seqayê gelekî xirab e û baran û berf dibare, lê em di cihê xwe de dimînin û her roj em xalên nuh ji DAIŞ'ê rizgar dikin û gelek nemaye ku em wan çekdaran ji bajarê Kobanê derxînin û eger Xwedê hez ke Em ê wan ji Kobanê û ji Sûriyê hemiyê derxînin. Şervanên Lîwaên Fecr el-Hurriyê yên bi ser ketîbeyên Şems el-Şîmal ve berdewam in di şerê DAIŞ'ê de li bajarê Kobanê û gelek qurbanî jî li wî bajarî danîne û odeyeke hemahengiyê di navbera wan û hêzên Kurdî de hatiye avakirin.